Sala 1268 erdhija Kilikyayê, 6000 mirov mirin. Sala 1509 erdhija Mazin ya İstanbulê, 13000 mirov mirin. Sala 1909 erdhija Gulcika Kocaeliye, 18373 kes mirin. 5000 kes birindarın. Sistema yekem erdhije. Di dîrokê de her erdhijek li gorî serdem û zanistê, teknolojî û zanebûna wê dewrê, tesîr û bandora xwe zêde derkiriye. Ev zelzelên ku li ser rûyê erdê bi milyonan însanan dikuje, gelo mirov dikare berî wê bizanibe. Gelo mirov kare pêşiya erdhijê bigire. Baş e, erdhij çima diqewimin? Kengê erdhijê mezin ro didin? Kîjan cûreyên erdhijê zêdetir ji bo mirovahiyê talûkene? Di senaryên herî xerab de ji erdhijê xilasî mümkün e? Anna. Bismillahirrahmanirrahim. Zelzeleyin kulü cihane di qawmin, di bin çirkin peşi de avahi hilna weşin. Li pişti saniyeya şaşan, zirarin mazın dine serê mirovan. Zelzeleya 1794 ya kulü İstanbul'e çebuji di navde. Xodiye van hevokan di sala 1903 anda, li İstanbul'e Risale'ya bnave siperi zelzele, yani parastina ji erdhijê dinivîsîne. Nivîskarê vê risaleyê Resûl Mesdî Efendî di sala 1825 de li Silêmaniyaya Musulê tê dine. Wê heyamê di Împaratoriya Osmaniyan de li ser erdhijê, cûreyên wê, dîroka erdhijan û çêkirina avahiyên saxlem ji aliyê Resûl Mesdî Efendî ve hatiye nivîsandin. Resûl Mesdî Efendî xwestiye ku mirov xwe ji zirarên erdhijê biparêzin. Mekanîzmayên parastina mirov û avahiyan bi zelalî û bi wêneyan daye nîşandan. Avahiyên ku di wê demê de werin çêkirin, divê li gorî hin pergalan, bi rêbazên zanistî, divê werin lêkirin û dide zanîn ku ji bo mirov xwe ji erdhijan biparêze, spartina xwedê bi tena serê xwe nebese. Pergalên ku bi navê mala mekanîk xêz kiriye, metodû bergiriyên erdhijê, mirov dibîne ku Mesdî Efendî ne tenê sîsmolog an jî pisporê erdhijê ye. Di heman demê de di ilmê sterknasiyê de jî xwediyê agahiyên berfireh û kûr e û xwediyê pirtûkek bi navê teşhîrul eflakê jî. Cara yekem kurdekî bi navê Resûl Mesdî Efendî di derheqê erdhij û xwespartina zelzelê de berhemekê dinivîsîne. Heya dewra wî du kes berhemek bi vî awayê berfireh û bi şekl û wêneyan xebatek û lêkolînek bi vî rengî amade nekiriye û nenivîsandiye. Di heman demê de di ilmê hesabgeriyê de jî xwedî berheme. Mesdî Efendî tevî ewqas ilm û zanînê dîsa jî kesekî nefs biçûk û dilnizm e. Piştî ewqas metod û pergalan dawiya berhema xwe ya sîperî zelzele de wiha dibêje. Min van tiştan nivîsand lê nayê wê mane ku ev ji sedî sed rast in. Bila kesên di vî karê de xwedî agahiyên kûr û berfireh in, li ser van projeyan bixebitin, bi pêş ve bibin û parastina mirovan li hember erdhijê zêdetir bikin.